وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Em di xeleka nehan dane ji bernameyê me وبشر المؤمنين mizgînê bide bawermendan yanî ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Îro em pîroz dikine, xêrlî dikine li wî kesî hanî ku bav û dî wî jê razî ne. Em mizgîna Pêxember aleyhissalatu vesselam digînine wayî ku Xwedê Teala ji wî razî ye, ku Xwedê Teala di cennetê de jî re cêkî xweş hazir kiriye û mizgîn Pêxember aleyhissalatu vesselam li dêkê. Di hedîsê ku tê de dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam, Rizayê Rebbê Alemîn di rizayê bavûdiyan de ye û qehr û xezeba Rebbîl Alemîn di qehr û xezeba bavûdiyan de ye. Hedîsî sehîhê qewîn e. Di kêşto Xwedê Teala li te ne razî be û tu sirf miqayîtî ku tu bi rûkenekî wan bibînî, wan kêfxweş bikî ye. Û di hedîsê de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kî ku birayî xwe yê misilman bibîne, bixwaze kêfê wî xweş bike bi tiştekî ku Xwedê Teala jê hez dike, Rebbil Alemîn kêfê wî xweş dike rî qiyametê û ey mesrûr dike. Û hedîsê hesen e. Çi qasa însanekî nezan e ew kesî hanî ku miqayît e ku filên û filên kêfî wan xweş bike, Lakîn wextê ku digê bav û dî xwe wanan diqeherînê, kêfî wan xweş nake. Fikra wî be ku gerek misilmanan giyan kêf xweş bike, ema bav û dî wî zirar tene wan biqeherînê. Xwedê Teala wê ji to ji te ne razî be û tî miqayîtî sirf ti menfeetekê bi bav û dî xwe gînî. Carekê mêrkek hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam, bi Pêxember re got, Ya Resûlallah! Kîjan însana Xwedê Teala pir ji wî hez dike, tew bîtir ji wayî hez dike? Pêxember aleyhî selatû weselam got, Ehebbun nasi ilallahi, însanî hanî ku tew bîtir Xwedê Teala jî hez dike kî ye? Enfe'uhum linnas, ê ku zêde menfe'ê wî ji xelkê re heye. Çi tu wê însanekî baqil fehm bike ji vê hedîsê ku menfe'e û xêrê te ku bi kê gînê wê Xwedê Teala ji te razî be û bav û dî te bira qet ti faydê te li wan nebe û bav û dî te mihtacê te ne va tiştan nabe. Bav û dî te, bav û dî te berî giyan. Wê ji to Xwedê Teala ji te ne razî be, ey kesî hanî ku bav û dî te ji te razî ne û tî miqayîtî ti sirf kêf û surûrê di qelbê bav û dî xwe kî. Û Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ehebbul e'malî îlellahî ezze we cel yanî emelî hanî ku Xwedê Teala pir xêran dide meran li ser wî emelî, surûrun tudxiluhu ala muslim yanî ti kêfxweşiya kê di qelbî însanekî misilman kî. Weşto însanek misilman baqil ji vê hedîsê fehm bike ku kêfxweşbûnê di qelbî kîjan însanî ke filan û elên ke ema bire bav û dî te bira werge qeherî bin zirar tune ne. Kes wanî fehm dike qey ne berî gişkan lazim e bav û dî xwe te razî bikî mesrûr bikî kêfxweşbûnê di dilê wan kî. Ê ji te yê ku bav û dî xwe jê razî berî giyan dilê bav û dî xwe xweş dikin. Ew kesî ku bav û dî te ji te razî ê wella ji te re. Ji to Xwedê Teala wê ji te nerazî be Û tî miqayîtî tu sirf yardime bav û dî xwe bikî, tu sirf nefeqî wan bidî, xercî û mesrûfî wan biwandî û di hedîsê de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Emelî hanî tewrî rind li cem Rebbil Alemîn, êşte ew xweşbûna hane ku dikî qelbê misilmanekî, tu pê belakê li ser radikî, tu yardimî dikî ku deynekî wî bidî, tu birçîbûnekê dûre wî dixînî. Weş to merî fehm bike ji vê hedîsê ku merî lazim e yardime filên û filên bike, belayên serî filên û filên rake, deynî filên û filên bide, filên û filên bi xwarin bike û bav û dî meran jî birçî ne û bav û dî meran mihtac in. Mumkin e merî wanî fehm bike. Ey kesê ku bav û dî te ji te razî, sipas ji te re. Xwedê Teala ji te razî ye û ji to ji te ne razî be û tu jî miqayîtî ku çi îhtiyacek û daxwaziyak ê bavê dî te heye di dilê wan de heye û nikarin bikin illem tu yardima wan dikî, ille tu ji wan re dikî û bê minnet bi dilekî xweş. Û di hedîsê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kî di hacetê misilmanekî de meşiya heta ku jê re wî hacetê wî wînê cî, Xwedê Teala nigê wî sabit dike rê qiyametê. Di ew rî hane ku nigê meran şaş dibin yanî dişemitin yanî dikevine cehennimê. Dîmeyî ku merî yardime yekî dike Xwedê Teala xêran ji me re êzî dike. Wê ji to însanekî misilmanî baqil wê bibêje el xêran digerim. Me li rizayî Xwedê Teala digerim û ê rabe yardime filên û elên bike ye, di hacetê wan de bimeşê û bav û dî wan mihtacê yekî ne ku îşî wan ji wan re bimeşînin, ku hacetê wan ji wan re wîne cî. Derdekî wan heye nikanin derman bikin. Bav û dî wî heyirî ne, ji tonî îşê xwe bimeşînin. Û ew kura jî darê yardime filên û elên dike û dibêje ez rizayê Xwedê Teala dixwazim. Çi kesî ku Xwedê Teala malek dayê kiye, qewetek dayê kiye, mensibek, ciyek dayê kiye, lazim e ew ya zanibê qanûnê Xwedê Teala çi ye li ser her misilmanî. Qanûnê Xwedê Teala çi ye? Ve qeda rabbuke ella te'budu illa iyyahu ve bil walideyni ihsana. Rabbil Alemîn ferz kiriye li ser însanê misilman berê îbadetê wî bike û dura ji bav û dî xwe re rind be. Di pê Rebbil Alemîn bav û dê ne. Ne tu rabî bilîzî, tu bibêjî ez misilman im, Rebbê xwe razî bikim û dura herî filan û elan û nizam kê û nizam kê razî bikî û bav û dî tê li tê qeherîne, li tê nêrazî ne. Tiştek di dilê wan de heye, belkî tew bi te re dibêjin ez ji tê razî me bes dilê wan neyî razî ye. Xwe şaş meke. Xwedê Teala her tişt açiq kiriye. Binê di hedîsê de Pêxember eleyhî selatû weselam dibê çi? Dibê Innallaha yusîkum bi ummahatikum selasen, innallaha yusîkum bi abaikum. Xwedê Teala li me wesiyetan dike ey misilman. Berî ya got diya te, diya te, diya te, dûra got bavê te. Vana berî dinê gişkiyan in. Dûra Innallaha yusîkum bil eqrebi fel eqreb. Di pê bav û diyan êdî merî xwe binêre ê ê nêzik dûra ê jî dûrtir dûra ê jî dûrtir wanî. Û di mehê rojî de sualek tê pirskirin yanî jî pîstir guhê me re nabîze. Bi te re dibêje bavê min î feqîr e, cayîz dike ez fitrê xwe pê dim. Ça wextê ku bavê te î feqîr e û tu dibêjî bavê min î feqîr e, tu çira dorxin nefeqê wî nadêkî ye? Tu çira yardimê nakî wî ji wê feqirî wê îhtiyacê xilas nakî? Tu radibî tu wî li yaqa fitrê xwe dibînî û fitrê te çiqasa ye? Dikê çi derdî jê re derman bike? Dikê çi kulî jê re derman bike? Û wexta ku mêrkek hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam got, Ya Resûlallah! Perê min hene û zarê min hene û bavê min perê min dibe ye hemû dikê perê min xelas ke ye. Rabû Pêxember aleyhî selatû weselam pê re got çi? Got, Ente we maluke li ebîk. Got, Malê te û tu, tu û malê te hûn gişkî ê bavê te ne. Û got, Inne ewladekum min atyebî kesbikum. Yanî ey gelê bavan, zarê we atyebu kesbikum, kesbî we yanî tewrî xweş e. Û got, Fekulû min kesbî ewladikum, ji kesbî zarê xwe bixwin. Hedîs hesen e û sehehehu el-Bûsîrî û xêrû. Eger ku bi te re bêjin cayîz nake tu fitrê pê dî, dêmekî tu wê fitrê jî tu nadî kî. Tê bêjî ez feqîrekî bigerim ku fitrê xwe pê dim û bav û dî xwe jî tu wanî tu wan mehrûm dikî ji her tiştî. Yanî vaya cezayê ku wana tu terbiya kirî, va cezayê ku Parî nên ji devî xwe qut kirin dane te, va cezayê ku xwe ji cilê û ji her tiştî şebab mehrûm kirin sebe ku wînin bi te din û li ber serî te rûniştin hetanî sibê tîn û xweş bûy, heyîrî nizanin ku de herin kîjan qapî xînin. Hîro tu difikirî fitrê xwe bondî. Şûnê ku tu êdî xwe dilxî li wan bikî dipê ku ew mezin bûn êdî nikanin kar û şixul bikin. Di vê dawî de zanibe ku mal, pere malê Xwedê Teala û Xwedê Teala dikanê di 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 saniyakê de wî perî gişkî ji te bistînî. Dikanê quwetê te ji te bistînê, dikanê sihetê te ji te bistînê, dikanê vî tiştî bike bi sebebê xedr û xiyanetê te bi bav û dî te. Tobe bike û rindî bike ji bav û dî xwe re. Hîn ku wext heye er dest û nigê wan re mûse, bira ew hesreta ji dilê wan derkeve. Û bira tu jî bînî ew kesî hanî ku Xwedê Teala jê razî ye ku bav û dî xwe jê razî ye. Va dinya wella îşekî boş e va dinya. Xewn e, xeyal e, hewn hêrî qediya. Û dûra çi? Heyata dirêj li derê hanê. Lakin em li vê derê em wê heyata xwe lê dikine. Anha di vê dinê de em mala xwe wir lê dikine, em darê xwe wir diçînine, em feratê xwe çê dikine, em cî xwe fere dikine, anha em çê dikine. Wextê ku bav û dî meran li meran xezebîne, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje ku bav û dî meran li meran xezebî bin, qeherî bin, Xwedê Teala jî li me re dixezibe. Xwedê Teala min û we dûra xezebê Rebbil Alemîn ke. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Wesselamu aleykum werehmetullahî.